Dolarê Emrîkî rolek sereke di bazara de dilîzê. Giranbûn û arzanbûna piraniya madeyan girêdaye bi dolarê Emrîkî. Li ser dirêjiya mehekê nerxê dolar serê 75% zêdebûn çû ser. Temenê her dolarekî gihişte 236 lêreyên Sûrî. Ev şoxlê 20 rojekê dolar wed'ê dolar ne mustaqir e. Yani rojê 5 wereqe çine ser, 7 wereqe, heta rojna giha 10 wereqe. Çê ser te dî fec'eten dolar dikeve. Ev taban ev zêdebûn û kêmbûna dolar tesîrê gelekî li sûkan me dikir. Û ev nayê jî taban ev hemû ez dibêjim lêstika nîzama. Dolar dibe û tênê qene ji xwe re feydekî ji rewatibê mewzifîna bike, ser mîzaniya xwe de zêde bike. Ev tiştekî hene yani dolar wextê 10 wereqe diçine sed rojekî de em daîmen em îhtîmalê deyîn û di nefsa rojê de an roja jî tir cih de hebût pê re çêbibe. Dorpêçkirina aborî û birîna rê di navbera Herêma Kurdî û parêzgehên din yê Sûrî, bazirgan neçar kirin ku madeyan ji dervî welat bînin, ji Kurdistana Iraqê yan jî ji Tirkiya. Ev jî dibe sedemek bo girêdana bazara bi dolarê Emrîkî. Sebabê hemû icara û ji ya ewil jî bidayeta wê de Daeş weke gotî bilmî eşra ştirmbêla distênê yanî gelekî distênê û ya duduwa icara. Icar berê 25 hezara 35 hezara Şamê dihatin niha tirmbêla newê 500 hezarî 450 hezarî Şamê tê vê derê. Sebaba dolar çi ye? Dolar û 5 werqe diçe ser ceh de tavêjin ser. Carna 10 werqe diçe ser tavêjin ser û muqabil û nizûlê dolar nezilê بالمقابل wilo nanezilê ticarê mezin weke berê. Tevî rewşa aborî ya zehmet ya tevaya milet tê de dijî, nerxê pêdiviyan rojane bilind dibe. Milet dikeve di bin dilovaniya bazirganan de. Îro em dînin hemû tiştê sûkê bi dolar ve girêdayîne em weke mewzifin ratibê me kêmî 100 dolarî em çin kîja mehellî em dînin esarê we gelekî giran hemû tişt bi dolar ve tê girêdan dexlekî me ji xeynî ratib îro nîne ev kêmî 100 dolarî em distênin têra çi meaşê me nake. و تشت بهانه والله حمو تشت متعلقه بدولار تهري چ بكري تهري خضراكي بكري ته چ بكري جماليره تي بيجن انت دولار بها بود في ام تشتي خو بها بكن ام تخوازن حلكي جفي ازما هرب بي. Çavdêrî li bazaran nemaya. Her firoşyarek bi nerxek cuda madeyan difiroşê. Di encama giranbûna dolarê Emrîkî beranberî lêreya Sûrî, piraniya madeyan nerxê wa bilind dibe. Tevî ku maden hene berhemê wa ji herêmê ne, lê ew jî nerxê wa bilind dibe, wek şînkahî. Gulalyanî Orient News, Girkêlegê.